Xwişk û birayên hêja dema we xweş be hêvî dikim rewşa we baş be. Di vê demê de di van rojên li pêşiya me de xuya dike em ê gelek cara bi hev re bin. Ji ber ku rojeva Kurda bi hin mijarên girîng dikele û mijûl e. Û mijarên ku têkiliya wî, peywendiya wî bi çarenûsa Kurd li Bakurê Kurdistanê, li Rojavayê Kurdistanê û li seranserê Rojhilata Navîn heye, em mecbûr in li ser biaxivin û nerînê hev guhdar bikin. Tenê nerîn in. Nerîn û hinek înformasyon bi hev re em karibin biçekî ev dîmena tevlîhev zelal bikin. Wê dema me biçekî dirêj be û dem jî bi me re heye û qehwe jî heye de em dest bi mijara xwe bikin. Xweziya ji mara Xwedê re ez teyrekî ba ma û ez niha li ser serê Murad Karayilan û Cemîl Bayik ba ma. Murad Karayilanê ku bang li Kurda dikir werin tevlî gerîla bibin, tevlî şer bibin, ban rêxistin û partiya dikir, ban ciwana dikir. Dema çîrok çîroka şer û pevçûna bi werin. Werin em bi hev re vî şerê han li dijî dagirker em li dar xin û dema ku mesele bi bi diyalog û quncik mincik û tiştê bi dizî û diyalogê bi APO re bi, diyalogê bi Dew Partî, Çeqilmaz Partî re bi, bi Qendîlê re bi wê çaxê ti eleqeya gelê Kurd partî û rêxistin, keneke û teneke ti eleqeya wan bi vê mesela hanê tune. Diçin aliyekî. PKK wan siktir dike, wan dûr dike, ev îşê we jê tune, ev mesele giran e, girêdayê serokatiyê, girêdayê partiyê, hûn ji van meselê hanê fêm nakin. Dêmek li cem PKK berê jî û niha jî û sibe jî Kurd rêxistin, nivîskar, rewşenbîr êzing in û eqlê selîm ê gelê Kurd ê rêxistina gelê Kurd tenê Serokê Newewî ye û Cemîl Bayiq e û PKK û Qendîl e. Ev ya min min ev ji PKK fêm kiriye ez qey gelek kes jî wek me difikirin. Erê bi Xwedê yanî xweska niha ez di hal û rewşa rêxistina PKK ku li Qendîlê niha dicive û ketî nava krîzekî. Kam çi bikin? Apo û MÎT û dewleta Tirk wan xistine nava krîzê. Dewleta Tirk jî ketî nava krîzê. Dewleta Tirk dibîne ku îhtîmala ku Îsraîl Ji xwe ne îhtîmal e, biryar e Îsraîl wê li li Îranê xe. Ev ev lêdana hanê dibe ku hin sînaryoyên din bi xwe re bîne. Rewşa Îranê tevlî hev bibe. Rewşa Îranê tevlî hev bibe dibe ku Îran perçe bibe. Beşekî ji Îranê Kurdistan heye, gelê Kurd heye, 8 milyon heya 10 milyon Kurd li wir hene, dikirin dikarin herêmekî federe ava bikin, Herêma Federe a Kurdistana Rojhilat, Herêma Federe a Kurdistana Başûr û Rojhilatê Herêma Firatê li Kurdistana Sûrî ku têkiliya wê kêm zêde bi Amerîkana re heye, her sê bibin yek. Xeteriyekî mezin û cidî li ser hebûna dewleta Tirk dike û dewleta Tirk bi kêmanî bi kêmanî mecbûr e tawîz bide vê vê statuya nû, vê rewşa nû a Rojhilata Navîn. Lewma dewleta Tirk, dewleta kûr û mît ketine nava kefteleft û lezê. Dixwazin vê plana hanê, vê rewşa hanê xwe jê re hazir bikin û yek ji haziriyê dewleta Tirk çi ye ku PKK êdî xelas nema. Yanî rewşa PKK bi şiklê klasîk nema. Dibê piçekî PKK nû li gorî rewşa nû, li gorî berjewendiyên dewleta Tirk ên nû were formalîtekirin. Gelek cara me behs kir li ser kanala xwe ya YouTubeê û li ser Xanî TV jî me behs kir ku diyalogekî niha heye, rewşekî wilo heye. Apo wê di demê pêş de. Tişt nabêje û heta hinek xalên lihevkirinê yan jî daxwazên dewleta Tirk li ser zimanê Apo wê çi bi me hinek ji wê jî eşkere kir. Di vê vîdeoyê de ez ê hewl bidim dîsa van xalê han dubare bikim hinek tişta lê zêde bikim. Piraniya ev xalê han lihevkirina MÎT û Apo, MÎT û Ocalan piranî xal hatine qebûlkirin tenê xalek maye û xalekî stratejî û navendî ye ew jî herêma Rojava ye, bakurê Sûriyeyê ew bî girêk yanî girêkekî aloz kayê PKK bi çi rengî bi çi şêwazî çareserîk demokratîk jê re bibîne niha Qendîl di nava wê alarma hanê de ye yanî em çi bikin çarenûsa PKK û çarenûsa Qendîlê li ser masê ye dibê biryarekî bilez were dîtin eger Qendîl xwe li cem dewleta Îranê jî bimîne ew jî ne tehal e. Li rewşa ku li Tirkiyê heyî û plana Apo û Mîtê jî ne li gorî dilê Cemîl Bayik e. Ew her tim dibêjin muxatab Îmralî, muxatab Îmralî de baş e. Ev sifra serokê newewî, serokê netewî, serokê gelê Kurd li hevatina wî û Mîtê Eger em navê bikin lihvatin peymana Apo û Mîtê eva danî ji HDP'ê re hinek gelek jî iqna kirine mayî qendîl dayî ber qendîlê û ji xwe evê PYD û MYD û aldar û maldar û bahoz û şahîn û Mezlûm Ebdî vana qet ne di hesaba jî de ne yanî ne di vê bazariya hanê de ne wek min gotiye nî tenê xulam û zilam û êzing in ne zêde. Baş em em hewl bidin niha di vê dema hanê de fêm bikin ka gelo ev lihevhatin yanî çi xalê sereke ê vê lihevhatina di navbera Ocalan û Mîtê de heye. Ocalan qebûl kiriye. Yani yek ji van xalê hanê Ocalan qebûl kiriye xala krîzê ez ê ji wê dest pê bikim. Ocalan qebûl kiriye Rojhilatê Firatê radestî dewleta Tirk were kirin û dewleta Tirk qebûl kirî jî ku xem nake bere PKK di wir bimîne lê PKK çawa bimîne wekî HDP li Diyarbekirê belediya Mêrdînê Ehmed Turkekî li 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 Qamişlo jî hebe xem nake li ne yanî li beramberî Nisêbînê nizanim yanî ev herêmên Rojhilatê Firatê ê di destê PKK de ye di destê Qesedê de ye bi şiklekî bi senaryoyekî radestî dewleta Tirk bikin PKK jî tê de bimîne ne bi şeklê klasîk di şeklê ku dewleta Tirk jê reformerî forma yanî forma dewleta Tirk ji hebûna PKK di nirê parlamentoya Tirkî de di nava şaredariyê de bi wî şeklê hanê ne zêdeyî wî ne xwelîseriya demokratîk ne xweseriya demokratîk Apo razî ye. Apo qebûl kiriye bi vê bi vê mesela hanê ku herêma Rojhilatê Çemê Firatê, herêma Cizîrê, Qamişlo, Heya Dêrikê radestî dewleta Tirk bûn. Çawa ku Efrîn radestî dewleta Tirk kirin, Serêkanî bi vî rengî yanî bi yanî bi qebûlkirina PKK'ê qet qet perçe perçe Rojavayê Kurdistanê hatî teslîmî dewleta Tirk kirin. Niha Ev xala hanê heye, xala Rojhilatê Firatê ku têk Emerîkî li wir in û baregehê Emerîkî li wir in û têkiliyê Emerîkiya û Qesedê li wir e. Ji PKK tê xwestin ku şiklekî bi şêweyazekî teslîmî dewleta Tirk bike û dewleta Tirk jî çi dide HDP'ê bide PYD jî yanî PYD jî bibe wekî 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 HDP wekî xwe yanî bi wî mentiqê hanê ev Apo qebûl kiriye Qendîl di nava xiricirê de yê Qendîl wilo ka wê çawa bike yanî heta Demirtaş jî hatiye iqnakirin û beşekî mezin ji HDP, ji Dew Partî, ji Çeqilmaz Partî ev plana hanê. Ku em navê bikin plan, peymana hanê qebûl kirî lê Qendîl de ketî nava krîzê, ketî nava alarmê. Ka wê yanî wê û di nava civîna jî de ye. Ev di nava plana Apo Mîtê de ev xal Qendîl qebûl nake, red dike û ev redkirina wê, neqebûlkirina wê a Îranê ye. Îran li pişt vê redkirina hanî ne Qendîl bi serê xwe. Yanî ne ji ber ku Kurdê Rojava li ber dilê Cemîl Bayik hewqase şêrîn in, naxwazin Cemîl Bayik û pkk û Qendîl naxwazin Rojavayê Kurdistanê radestî dewleta Tirk a dagirker bikin. Na, mesele ne wilo ye. Mesele Îran qebûl nake. Ji ber ku beşekî ji Sûrî ye û Îran dewleta Sûrî diparêze, Hizba heta niha yanî kêm zêde dewleta Sûrî diparêze, qebûl nake yanî yan jî vê kerta hanê hiştiye ji bo ku tenazul bike Îran daxîne ser masa bazariyê de di demê pêş de niha ne hazir yanî ku bide Tirkiye. Mebest jê neqebûlkirina Qendîlê vê xala hanê Îran li pişt e. Çi jî heye di vir de yanî ki mere karibe krîza ku niha Qendîl tê de ye wilo bi kurtî di çend xala de zelal bikî. Yek wekî min gotî ku plana Ocalan û MÎTê eger Qendîl qebûl neke, Eger Qendîl vê plana hanê qebûl dike dewleta Tirk tehdîd kirî jî heta ku wê îdî Apo li hemberî Qendîlê bi kar bîne. Çawa Apo li hemberî wî bî ji zindanê derxîne deyne malê yanî bi nizanim bi bi Tirkî bi Kurdî mere yanî dibin dibin çavdêriyê de bi ma ne di zindanê de bi zindana wî ma mala wî bi malekî jê re ew bikin lê derfet bidênê ku rojnamevan herin û werin cem wî partiyên siyasî têkiliyê wî vekirî bi liv û tevgera wî bi sînorkirî nikare biçe dervayê Tirkiyê yan jî ji bi serbestî wekî kesekî serbest li hundirê Tirkiyê de tevbigere wê çaxê wê Apo were bikaranîn li hemberî Qendîlê. Ev tişt heye yanî ev gefxwarin heye ev tehdît heye bi şêweyekî dîrekt wê yanî Apo wê têkiliyê wî bi dew partî bi Çeqilmaz partî re bi Dem partî re hebe bi rojnamevanên Tirka re hebe û eger nakokî çêbibe yanî eger Qendîl bêjin na û ev nakokiyên nihan biçin serî û dewleta Tirk êdî Apo li hemberî Qendîlê bi kar bîne wê çaxê yanî êdî Apo û Qendîl yan jî Apo û PKK telaq di navbera wan de çêdibe. Telaqên bi fitweya MÎTê Di tedî Kurd dibêjin ji hevdû berdan bi sê telaqên bê fitwe na bi sê telaqên bi fitweya mît ev nakokî çêbibe di navbera grûba Cemîl Bayik û grûba Apo ku gelek kes di nava HDP'ê de hevalê Apo hene di rêveberiya Ewropa jî de û kesên ku wilo bûne xwedî sermaye û naxwazin ev şerê han berdewam bike yanî bi çi şêwazî di yanî çareseriya Apo û MÎTê qebûl dikin li vir jî di nava rêveberiya PKK li Ewropa jî hene dibe ku di nava KNK û TNK jî de ev kes hebin nakokî dibe ku kûr bibe yanî eger Qendîl çawa ku Apo teslîm bûye dibe Qendîl jî 100% xwe teslîm bike. Eger Qendîl yanî qebûl kir ku herêma tiştê ku ji Rojava mayî Rojhilatê Firatê teslîmî Tirkiyê bike, radestî Tirkiyê bike, çawa ku Efrîn radestî Tirkiyê kir, wê çaxê Qendîl dibe rûberûyî dewleta Îranê, rejîma Îranê ku piştgiriya PKK'ê dike. Ev jî alozî û krîzekî mezin e. Eger Qendîl plana MÎTê û Apo qebûl kir yan qebûl nekir. Û yanî 100% xwe teslîmî Îranê kir û li gorî ecendeya Îranê berdewam kir. Wê çaxê ev derewa mezin ku PKK wekî hêzekî siyasî, têkoşer, tevgera azadiyê, tevgera rizgariya netewî ev çîrok mîrokê hanê, ev derewê hanê hemû dikevin û rastiya PKK qeşartî zelal bibe ji li pêş raya giştî. Krîzekî bi vî rengê hanê niha Qendîl û derdora Qendîl dijîn û medya çêkerê Apoçî jî wilo matmayî mane ka wê yanî wê çawa vê mesela hanê şirove bikin, pîne bikin û ji gelê Kurd re bahaneya ji jê re bibînin wê bibînin yanî. Wekî yanî mirtivê û qereçiyê ku ji axayê xwe re bahaneya bibîne wê ev medya çêkerên PKK jî ev mal in. Xala duwemîn ji vê plana hanê di navbera Apo û Mîtê de ku PKK çekê xwe deyne. PKK yanî iqna bî di vê mesela hanê de û wê çekê xwe deynin û lê dîsa ev çîrokên yanî bi tiştên hûrik Cemîl Bayik û ê derdora wî û Mustafa Qeraso bi meselê hûrik wilo bijû dibin dixwazin hinek şertê xwe zê xwe rewşa xwe xweş bikin lê di zik de di hindir de di yanî di şikeftên wilo girtî û di nav xwe xwe qebûl kirine ev mesela hanê yani mesela çeka deynin û xelas û çek nema û şerê çekdarî nema û ji xwe esasê PKK çek û xwîn e yanî. Tiştekî PKK ku em bêjin yanî projeyekî wilo aqil û mejî û siyasî û kûr û dûr tune. Tu çek ji PKK bistîne û PKK îdî bes li ser xwînê bijiya te nedî PKK di demekî kurd de yanî namîne. Bingehekî ku li ser bisekine xwîn e û çek in û kuştin e. Ev aşê PKK li ser xwînê digere. Eger ev xwîn raweste, ev çek raweste PKK jî namîne. Ev dest yanî ji PKK ku çek deyne ne hema wilo dîrekt dewleta Tirk jî ji aliyê xwe ve hinek reforma çê bike. Hinek reformên di aliyê destûr de, di aliyê anayasa de reformên wilo biçûk yanî zindan vala bibin, hinek efû çê bibe. Wekî min gotî rewşa Ocalan ji zindanê Eger ku di zindanê de be. Niha niha ez ez vê vîdeoya hanê tomar dikim îşev îşev delege çûne cem Apo ev hinek înformasyon ji vir hatine. Na yanî di vê kêlîka de ku ez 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 vîdeo tomar dikim. Trafîka Mîtê û Apo ka li kî derê yê, li kîjan quncikî yê. Lê ez karim ji bêjim yanî me berê jî gotî ez dîsa dibêjim ne li Îmralî yê yanî normal yanî ji berê de jî Apo rewşa wî rewşek wî taybet e ne rewşekî zindanî wekî kî raya giştî ya Tirk û raya giştî ya Kurd û PKK bi xelkê da tarîf kirin tecrîd û mecrîd û ev derew merewê hanê yanî. Di dema ku di pêvajoya çekdayînê de hinek dewleta Tirk hinek reform reforma çêbike reformên serasera yanî wê wê çêbike wekî pêvajoyekî demkurt bi ji bo efw yanî dibe ku efwekî li hemberî serkirdeya PKK a li derve a li hindir û li hundirê Tirkiyê dervayê Tirkiyê were were kirin û Apo jî di nav de û piştre demekî Apo mafê kar û xebata siyasî jî wergire, dikare tevlî partiyê siyasî bibe û dikare têkeve hilbijartina bibe kandîdatê parlamentoya Tirkî û were dêndirê parlamentoya Tirkî de biaxive wekî ku Dewlet Baxçelî behs kirî. Li gorî me ku ne ji rêzê yê dema Dewlet Baxçelî behsa van mesela hanê dike û bang li Apo dike yan jî ne bang yanî pêşniyaz dike ku Apo bere were parlamentoya Tirkiyê de biaxiv û bêje em çek datînin û dawî li vê çîroka hanê li pêşiya raya giştî eşkere bike. Ev mesele ne ji rêzê ye. A demekî Yani diyalog gaştî qonaxekî gelekî pêş. Û gelek tişt li ser gelek mesela li hev kirine heta ku Dewlet Baxçelî were tiştekî wilo biaxive. Dewlet Baxçelî dema diçe silav li Dew Partî û Çeqilmaz Partî û Bekirhan re yanî silav dide ne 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 îşê henekayî yanî. Min berê jî got û baz dîsa dubare jî ez ez dikim. Dewlet Baxçelî vê carê ne AK Partî ne partiya Erdogan partiya a herî nijadperest a dewleta Tirk behsa çareseriyekî li gorî dewleta Tirk û a kûr dixwaze ketiye yanî Dewlet Baxçelî ketî dewrê newlo newlo ji ber xwe yanî newlo wekî hinek kes wilo nêzîkî meselê bibin yani dibe ku Apo di dawî de bibe endamê parlamentoya Tirkî were sûnd bixwe ser şeref û kerameta xwe wek Zubêr Eydar wek ev kesên ku niha di Bakirhan de sûnd bixwe ku wê dewleta Tirk biparêze. Zaten dew Apo wextê ku hîna li ser Teyarê bû çavê xwe vekir got diya em bi Tirkî ez dixwazim xizmeta dewleta Tirk bikim. Emrê xwe yê ku niha li Tirkiyê qedandî hemû di xizmeta dewleta Tirk de ye. Berê jî xizmet dikir lê em me nedizanî em pê hatibûn xapandin bi Apo hatibûn xapandin me nedizanî yanî Apo ev serê 45 sal e civaka Kurd Yanî a siyasî min berê jî gotî yanî di nava dîroka siyasî ya gelê Kurd de a Rojhilata Navîn de a dinyayê de tune ye partiyekî bi qasî ku gelê xwe xapandiye wekî PKK. Hûn ê nebînin û wê çê nebe yanî. Wê tenê ev marke wê li ser navê Xapo bi li ser navê PKK be. Baş e em dîsa vegerin. Mebesta min ku yanî ecêb nebînin ku Apo wewî li parlamentoya Tirkî didît derkeve biaxive ev vîdeo jî wê bimîne ji dîrokê re salekê du sale sê sale çend sale ji xwe çend salê li Apo maye. Hinek kesên ku çûne cem wî û hatine dîtin yanî gotin ku piçekî wilo Temenî îdî mezinbûn lê xuya dike yanî. Yanî ne ne wekî berê û çî rewşa wî ya tenduristî baş e lê mezinbûn wilo temenê mezin lê lê xuya dike û ev normal e 72 sal 73 sal qey wê Apo çend sal bimîne çend salê xwe yê dawî derkeve û dawî li vê filmê hanê bîne û dewleta Tirk û yek û yekbûyîna dewleta Tirk ji me re biparêze. Xala sisiya ku me re kar bêje di vê peymana hanê de yanî ew jî hevbeş bi metirsiyên Îranê. Ev metirsiyên Tirkiyê ne metirsiyên Îranê ne. Çi ev xala hanê me behs kir ku ku li hemberî planê Emerîka û Siyonîzmê Apo wê bang bike. Wê bêje gelê Kurd PKK di nav de, Dew Partî û Çeqilmaz Partî di nav de hemû gelê Kurd li dijî planên Emerîka bin, li dijî Siyonîzmê bin, li dijî Îsraîl bin, li dijî kapîtalîzmê û ji van çîrok mîrokê hanê yanî wê bangekî bi vî rengê hanê hebe û ev banga hanê, ev daxwaza hanê gelek rastgir û çepgirên Tirkiyê hevbeş in. Li dijî Emerîka û emperyalîzm û siyonîzm û heta di cîhana ereb de û di Îranê jî de hemû hevbeş in di vê mesela hanê lê metirsiya wan ew e ku ev eger bûyerekî wilo mezin biqulûpe wekî şerekî di navbera Amerîka û Îranê de şerekî di navbera Îran û Îsraîl de wê Amerîka piştgiriya Îsraîl bike. Tiştekî wilo biqewime dibe ku dewlet perçe bibin. Dewletên nû kengî çêdibin di qonaxên şera de çêdibin. Yanî statûya Kurdistana Iraqê kengî çêbû piştî şerê Kendavê piştî dagirkirina Iraq ji Kuwêtê re û derbasbûna Amerîka û heta yanî êdî dawî lê hat di not û di dua de federasyon ji yek alî hat îlankirin li Kurdistana Iraqê di 2003 de Sedam Hisên ket û êdî tekezkirina federasyonê Kurdistana Federe di destûra Iraqê de hinek tişt mane lê bû destûr. Eger tiştekî bûyerekî mezin, rûdanekî mezin. li Îranê çêbibe dibe ku Amerîka bi xurtî têkeve meselê û cidî li meselê binerin. Îsraîl û Amerîka cidî binerin ku gerek dewletekî Kurd li Rojhilata Navîn were yanî çêbe. Ev îhtîmal heye lewma dewleta Tirk ditirse û lewma dewleta Tirk bi lez ketiye vê rewşa hanê ku ev plan zû were pêkanîn û zû Qendîl were îqnakirin ji xwe Apo berê yanî xwe teslîmî dewleta Tirk kiriye û Qendîl jî yanî di wê rewşê de ye nikare yanî nikare ku bêje nikare ku bêje ku Apo xayîn ketiye. Tirk û Îranî yanî Îranî ser xwe ditirsin lê Tirk ditirsin tirsê Tirka çi ye ku Herêma Kurdistana Rojhilat a Federe eger çê bibe Herêma Kurdistana Başûr a ku heyî û ev hilbijartinên dawî jî îşaretekî gelekî xurt da ku hestê netewî projeya netewî ew bi ser ket di Kurdistana Iraqê de, Kurdistana Başûr de û ji xwe li Rojhilatê Firatê jî Kurd hene yanî ene kese jî heye dibe ku di nava PYD'ê jî hinek çend heb wilo bi aqil hebin di dawî de wilo biryara netewî bistînin û xwe ji yanî ji nava girava xapoçiya derkevin dibe ku ev îhtîmal jî heye Tirk ji vê ditirse. Tirsa Tirka, derdê Tirka, çîroka Tirka a ewil û a dawî ev e û eger tiştekî wilo çêbibe Tirk mecbûr dibêje tenazulên mezin vê rewşa hanê qebûl bike û ji Kurdên Tirkiyeyê re tenazulên mezin dike. Ev westandina Tirka bi Apo re di salên notî de Di rêya Mîtê, di rêya hûn kî dixwazin Yalçin Küçük, berî wî Doğu Perîçek, niha Sirî Sireya Önder û evê çepgirên din. Ev westandina Tirka ye û te'ba Tirka, sermaya Tirka di hundirê PKK de, di hundirê Apo de xerc kiriye. Bertelef û vala derkeve. Lewma niha yanî dewleta Tirk lez dayî xwe û di bin di rewşekî alarmê de ye ku hema vê plana MÎTê û Apo eger em navê wê bikin plan çêtir e ji peyman biçe serî û hemû kes qebûl bikin û hemû kes destê xwe jê re hildin berî ba û bahozên Amerîka li Rojhilata Navîn xwe ji xwe Amerîka û Îsraîl niha li Filistînê li Libnanê di nava rewşekî şer de yî dibe ku ev şerîhanê fireh bibe biçe Iraqê ev şerîhanê fireh bibe biçe Îranê û ne dûr e Yanî peşkê agir yan jî çirûskên agir derbasî hundirê Tirkiyê jî bibe. Tirk ji vê mesela hanê diparêzin. Hewl danê wanî pir xurt hene ku niha li Qendîlê iqna bikin. Qendîl jî nikarin yanî ku bêjin wela Apo xayîn e. Piştî 45 sal ku Apo heqa sewî kirin, Xwedê wî kirin muqedes û kirin nizanim çi, niha werin bêjin wela Apo xayîn û bû Yildirim Mergît û navî wî çi ye ew kesên ku xwe teslîmî dewleta Tirk kirin Şahîn Donmez û Yildirim Mergît û Apo jî ket rêza wan. Cemîl Bayik Nikar vê mesela hanê bêje di vê dema ne û ne Mustafa Qereso pir zor e yanî. Ev rewşa hanê, ev gerîneka hanê niha yanî ez texmîn dikim di rojek pêşiya me de wê nakokî di navbera Apo û Qend eger nebe ya eger li hevatin çênebe nakokî heye. Pevçûn wê hebe, wê çaxê di nava nakokî û pevçûna de wê hemû kaxetê xwe deynin ser masê. Dibe ku dibe ku Cemîl Bayik û PKK bêje wela Apo xwe teslîm kirî û dibe ev îhtîmal heye ez dûr dûr naxwim eger yanî hat û li dijî hev derketin. Hemû kes yanî wê Apo behsa Cemîl Bayik bike, Cemîl Bayik behsa Apo bike wekî çîroka Nêşîrwan Mistefa û Celal Talbanî û heşayê hizûra we poxê hevdû derxînin û tiştê hevî ê genî îdî eşkere bikin. Apo behsa Cemîl bike, Cemîl behsa Apo bike û bi vî rengî hanê. Yanî heta dindirê PKK jî di ew îhtîmala ku hinek yani ji PKK qut bibin ev jî heyî yanî ev mesele jî heyî. Pirs di dawiya vê axaftina hanê de ku gelo qesede û peyede û vana wê yanî cihê wan di nava vê rewşa hanê de çi ye? Evana berê jî xwedîtin û xulam û zilam Ti carî xwe nedîtine xwedî şexsiye yanî ti carî xwe nedîtine xwedî qerar, xwedî îrade ku bandorê li qerara PKK'ê bikin. Evana jî rewşa wan wê wekî berê êzing bin ya ê ku ji xwe pere mere civandî, Îlham Ehmed ji xwe çend qurişa civandiye, navê wî çi ye, Bahoz Erdal û birayê wî û malbata wî ji xwe çend quriş civandine. Mezlûm Ebdê û malbata wî û birayê wî û perê ku birine Rûsya û perê ku li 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 Rojava û zavayê wî Xelîl Ebdê ê muhendis tiştê çend qurişê ji xwe yanî civandiye. Salih Mislim bi vî rengî hanê, Aldar Xelîl bi vî rengî hanê. Ê kî çi kir ji wî re ma. Diziya xwe, kuştina xwe ji wî re heta qonaxekî ku êdî evan kesê hanê werin Ewropa yan biçin welatên din dosya vebin, mehkeme vebin, dawe vebin, doz vebin li hemberî wan û ev çîrok mîrok hemû wekî hemû welatên dinyayê. Ev kesên ku di nava şerê qirêj de xwedî rol bûn û xwedî qerar bûn, bûn sebebê kuştina bi sedan insana, hezara insana. Di nava gendelî û tiştên kirmîlal û qirêj de heta qirikê fetisîne wê ji wan re nemîne. Ji wan re bimîne jî demekî kurt de wê ji wan re bimîne. Lê wê tim kî gelê Kurd êşandî Apo jî di nav de wê gelê Kurd heqê xwe ji van kesên xapînok ev tevgera xapoçî gelê Kurd wê di heqê xwe de di mafê xwe de nebihore. Qirka min ziha bû. Ez hêvî dikim van nerînên ku min gotî Hinek înformasyonî jî hemû ne nerînin. Ez nas dikim eya poçî yanî hêrs wan ne wê li ser dilê wan tirş be lê ez mecbûr im wan piçekî şiyar bikim û rewşa ku ew tê de ne ez bînim ber çavê wan ku ev ji kengî de ev 13 sal e em ez rexne dikim Ji tirsa ku em bigihîjin van rojên han û dibe ku hînan rojên xerabtir li pêşiya me ne. Mixabin yanî rojên xerabtir ji aliyê xapandinên tevgera xapoçî û tevgera PKK ka hala wê çi qeyse yanî mebesta me ku qurbanî kêm bin ez nizanim yanî ka heya kîjan derece Me re dikare qurbaniyên zerer û ziyanên tevgera xapoçî kêm bike. Heta mijarekî din di nava xêr û xweşiyê de.